Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayên hêja û birumet, silavê Xwedê li we û bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji bernameya we yê heftiyane Qîblename. Em hê jî berdewam dikin di bin siha heştemîn salvegera Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî û em hewl didin wek got heftiyê çû de derbas bû ku em ji şîretî wî na, ji axiftinî wî na em hinek fêda bibînin, em şirove bikin, em karibin ji bo xatirê civaka xwe, ji bo xatirê miletê xwe wan axiftinê ku Şêx Meşûq gotine em jê fêde bikin. Îro roj jî ez dixwazim hinek axiftinê Şêx Meşûq em bêne ziman û em dîse karibin şirove bikin, em meyze bikin çawa mê karibin em ê fêdê jê bibînin. Ya ku îro pêwîst e ku em li ser biaxivin di xeleka îro de xelekekî gelekî girîng e, ew jî girêdayî ye bi ola îslamiyetê û kurdîtiyê. Ji ber wê yekê destpêkê de ez ê hinek gotinê Şêx Meşûq bixwênim. Di muzekîrekî wî heye, kîtabekî wî heye wek muzekîrat bi destê xwe nivîsandiye û di hîwarekî de jî di hevpeyvînekê de bi merkeza Çarçira re jî pê re kirine berî şehadeta wî ne. Ev nerîna xwe daye diyarkirin. Ez ê pê dest pê bikim, paşê em ê bên li gel mêvanê xwe Doktor Cewad Melle me re ye îro roj serokê en Kongrê Neştimanî Kurdistan û wê bi me re bê li ji Qamişlo ser xela telefonê Seydayê Mela Mihemedê Xerzî. Em ê hewl bidin van axiftinê Şêx Meşûq em şirove bikin û em fêdê jê bibîn. Ez ê dest pê kim berî her tiştî ku ez wan axiftinê Şêx Meşûq bixwênim ji bo xatirê ku em karibin wêna tehlîl bikin. Şêx Meşûq dibêjê. Ez ji sala 89 ve li ser minberê bi sîfetekî serbixwe ji bin siha malbata xwe ez derketime, hê ku bavê min jî sax bû ji ber ku bavê min Şêx Îzzedînê Xeznewî di sala 92 de wefat kiriye. Ez bi sîfeta xwe wek talibekî îlm, wek însanekî serbixwe ez naraşime mesûliyeta Teserrufa her kesekî û ez ne kopiyek im ji kesekî, ez ne kopiyek im ji seqafeta ti kesî, ez difikirim wek ku ez ez im û ez her tim hewl didim ku ez peyamekî nûcenkirî bidime miletê xwe ku ez alîkar bim bi şiyarbûna wêna, ji ber ku ez rîsaleta Îslamê dibînim ku hewl didê ku însana derxê ji îbadeta îbada Bal îbadeta Rebbê îbad e û tehrîra wan e û azadbûna wan e ji wan êş û kula ku bi navê ola derbas bûwe civakê û ewa ku gelek cara civak pê mubtela ne û nexasim li welatên Kurda êşekî gelekî mezin heye, êşa teqdîsa zilamê senem, zilamê îlah, zilamê ku nûnertiya Xwedê dikê yan ew zilamê ku Xwedê muhimmeta Serkêşiya alemê xistiye destê wî de. Ev derdê mî esas e ku ez neqda vê theqafeta ha bikim û ez hewl bidim ez mesaca îslamiyetê ya herî dirist ji bo xatirê civaka xwe ez şanî xelkê bikim. Lê mixabin min meyze kir ku gelek kes ji miletê min guhdariya min nakin û nikarin li min guhdar bikin û qudreta wî nîne jî ku li min guhdar bikê. Sebebê wê jî ew e Ku ti sîfetekî min ne bi sîfeta min şexsî nê lê belê bi sîfeta min wek oldarek misdaqiya min li ce'da kurdî nîne, ji ber ku ce'da kurdî bi çavê şek û reybetê li her kesê musulman meyze dikê, ji ber ku hizr dikê û şuûr pê re çêdibê ku her kesê musulman her tim hewl didê ku îstîxlala wî bikê wek kurd û çiqa kurd hewl dane ji bo xatirê ku Azadbûna xwe mil dijminê Kurda Îslamê di wecihî wî de radikin. Wextê ku miletê Kurd daxwaza heq û mafê xwe dikê, dijminê Kurda ala Îslamiyetê di wecihî wî de radikin. Demê ku miletê Kurd daxwaz dikê ku bi zimanê xwe biaxivê, dijminê Kurda navê Îslamê û beyreqa Îslamê di wecihî wî de kar dikin. Ji ber wê yekê min xwestiye ku ez Îslama rast şanî xelkê bikim, ew Îslama ku her miletek jê îstîfade dike. Ji ber ku ez wek însanekî oldar divê ez bi êşa mileta bihsim. Eger ez li Cunûbê Îfrîqya ba minî behsa muşkila îdzê kiriba û eger ez li Darforê ba. Min ê behsa birçîbûnê kiriba. Lê Xwedê xwestiye ku ez li welatê Kurda bim û ez nav Kurda de çêbibim û ez Kurd bibim, ji ber wê yekê derdê min û kulê min wextê ku ez derdikevime li ser minbera Pêxember eleyhî selatû weselam ku ez rastiya Îslamê bêjim û ez heqê miletê Kurd bidime diyarkirin. Ji ber ku demê ku ez derdiketim ser minbera Min meyze dikir exlebê kesê ku li min guhdar dikirin li camîye weke enu bi halê xwe bi min dikenin û bi min dikine yarî û ji min re dibêjin tu bi eqlê kê dikenê, tu henekê xwe bi kê dikê, tu yarîya xwe bi kê dikê, kanî ev îslama te, ev îslama ku daxwaza wekheviyê dikê, çima min weke xwe xeyrî xwe nabînê, ev îslama ku piştgirtiya mezlûma dikê, çima piştgirtiya min nakê, ev îslama ku daxwaza edaletê dikê, çima edaletê di min de jî nabînê. Ji ber wê yekê min xwestiye ku ez rîsaleta îslamê ya rast, ewa ku piştgirtiya her miletekî mezlûm dikê min bidime diyarkirin. Ez ê li vê qederî bisekinim, em ê li Şêx jî guhdar bikin di meqtaekî vîdyo de û em ê berdewam bikin babeta xwe, ez û we mê li Şêx guhdar bikin. Îslama xelkê ez dibê îslama kurdî heya ew yan gereke hebê belkî nebê bes îslama erebî heya îslama tirkî heya îslama farisî heya her miletekî îslam siltana xwe de derbas kiriye. Belkî me kurda me îslam di sultana xwe de xweşik derbas nekiribê. Ji ber ku daîmen me xizmet ji xelkê re kiriye. Wextê dewleta ereba bû me ji ereba re kiriye, wextê dewleta firsa bû me ji firsa re kiriye, wextê dewleta tirka bû me ji tirka re kiriye. Heta îro me bi şeklekî munezem û medrûs me îslam di sultana xwe re derbas nekiriye. Belkî halatnî ferdî Yan efewî tesîratnî çanda me lê hebin ema ne bi şiklekî munezem ê xelkê bi şiklekî munezem. Ji ber wilo ez niha dibêjim tiştê ku îro mehşûq ji te re dikê eqel ma yumkine tehte xet sifra tiştê ku malê ereba ji ereba re kiriye min nekiriye ha. Ereba bêbextî li pêxember kiriye ji bo xatirê qewmiyeta xwe. Mêrkê ereb dibêje dibê el aimmetu pêxember gotiye el aimmetu min Qureyş. Yanî ruesayê dewleta û zuamet û qiyadatê siyasî dibê Qureyşî bin. Halbukî xîlafa menhecê pêxember e. Pêxember menhecê wî da La fedle li erebîyin ala ecemî we la li ecemîyin ala erebî. Pêxember dibêje Isme'û we atî'û welew teemmere aleykum ebdun hebeşî. Mezinê we kî bê eleqatê pê nebê, eleqate bi irûqa nîne. Welew ebdekî hebeşî bê madam adil e û rê dimeşênê bide dûv. Ew wîna bê musteid e darara li pêxember jî bike ji bo xatirê qiyada siyasî distî wî de bê. El-eimmetu min Qureyş. Yan gotiya uhibbu el-erebe li li selas yan gotiya nizam çi yan gotiya nizam çi ev timam çêkirine ji bo xatirê xizmeta irqiya xwe bikî. Heta me weke tirka kura ew tirk em dibê tirkê bê bê aqil heta me weke tirka jî nekiriye. We 20 ez carna li camiyê henika dikim ez dibê xwezî misilmanê me malê me weke bavê teyar fikirî bana. Bavê teyar zanî çiqa diayê te jê re dikim. Bavê teyar diwê me çika wî nada ji camiyê tê. Peyt belkî geleka ji we lê hesandiya. Xwe digiriye nê xwe aciz dike jê dipirsê dibê çima? Dibê malê dibêjê dibê ê ku nizanibê bi tirkî nacê jinetî. Yanî teyî kurdê me tirkî zanin tirkî. Yanî mişkila wana nîne. Erê tu çima acizî dibê keçê dibê ez ne ser xwe dixeydim. Dibê ez ser pêxember û eshabî dixeydim ji ber ku wa timama bi tirkî nizanîbû. Yanî mezê mêrkê tirk vê xizmetê ji miletê xwe re dikê. Yanî misteid e melayê tirk li camiyê bêjê ê nizanibê bi tirkî nacê cinetê. Hê min negotiye ê nizanibê bi kurdî nacê cinetê. Bilhekis gelek ji me hene me zimanê xwe ji bîra kirî jî. Ez hê nabêjim ê zimanê xwe yê kurdî ji bîra kiribê nacê cinetê. Hê me ew jî negotiye. Belkî rokê ez bêjim muxtê ku ez meyzenim Sultan muxaberata hinkî ji helo kêmtir bê ez ê bêjim. Bes niha hinkî hê maye hinkî çend wilo îşaretê wa çend qamçiyê wa xuya dikin yanî gomçiskî dî kêm bê seqfê wê ez ê bêjim yanî. Bes îro hê me me negotiye yanî. Me ne te jî û ne ê xerîb jî me nexnewî qalibê irqiyetê de. Ez însanekî rîsala îslamê dibêjim. Îslam ev a. Heta ku tu mezlûm bî Îslam wê di bin xizmeta te de bî. Ê qebûl neke ber serê xwe li dîwara xî. Ebû Bekir radiyallahu anhu wextê hate ser minberê got Wullîtu aleykum we lestu bi xeyrîkum. Atî'ûnî ma ata'tullah fe îza aseytullah fela ta'ate lî aleykum ji dimnê wan gotiye, gotiye El qewiyyu minkum da'îfun îndî hetta axuze minhu'l heq we'd-da'îfu minkum qewiyyun îndî hetta axuze lehu'l heq. Wextê ku îro ez di xendeqa te de me ji ber ku tu mezlûm î. Ma mezlûmiyet jê mestir heye hê ku xelk îtirafê bi te mekî. Dibê tu nînî. Yanî îro meselen dewletê ku em lê ne cemî hiqûqa ji te dixwazî. Çi hiqûqê muwatin hebe ji te dixwazî û wacibekî muwatinî nadê te. Ma ji vê mezlûmiyet ji vê na mestir heye yan? Ez wextê ku rîsala Îslamê nexme bin hedefê yekî weke te de. Oxira Îslam jî oxira wê xêrê bî. Taban hinek carna xelas jî min fêm dikin. Were jê xortekî ser enternetê hûn jî carê rehmê li min bikin. Ştexaliya ku min got bi diqet ez diwezinênim ha ez carna mala lêstik bi war nabî. Çûyekî ser enternetê nîvizadibû gotiye meşiq gotiya ew cineta ku kurd nekevinê da min nabî ne wilo gotiya. Ez wilo nabêjim. Ya ma kurd hene cihê wan di nîvê cehenemê de ye, ez wan ser bijimêrim. Ya ma xaîn di nav we de hene û ya ma zalim hene. Ez wan niha ne wextê ku em hesab kengî ku me îş xilas kir û li ser xwe ketin em ê nû li we vegerin êdî. Bazara me di nava malê de başqe ye. Min ne wilo got. Min got Îslam dînekî umemî ye, ji cemîyê umem û şuûba re hatiye. Cihê hemû mileta di Îslamê de heye, ne meqûl e ku cihê Kurda di Îslamê de nebî. Û roja ku hûn pê bihsin ku Îslamek heye cihê we tê de nîne. Feredan ha ez nabê heye. Lakin roja ku hûn pê bihsin Îslamek heye cihê we tê de nîne, ez ê bêjim weke Xwedê gotî, weke Xwedê di Quranê de dibêjê, Qul in kane lillahi weledun. Fe ene ewwelul abidîn. Taban ez nabê kurê Xwedê heye, haşa. Lakin eger kurê Xwedê hebê ez ewlatir im. Madem Xwedê Xwedayê min e, wê kurê wî hebê ez ê ewwil îbadeta vî kurê kim. Bes ne manayê min got kurê Xwedê heye, na. Cedelen we ferdul mustehîlî caiz. Eger we îslamek dît, xelkê terhekî îslamî ji we re got, cihê we kurda di wê îslamê de nebê min ew îslam nabê. Çima? Ji ber ku ez wasiq im ew ne Îslam a. Ewa ku cihê te tê de nebî ew ne Îslama Xwedê û Pêxember a. Ew Îslama dê û bavê te ya. Ew Îslama seyda û melayê te ya. Ew Îslama şêx û seydê te ya. Dibê. Yanî qesda me Îslama ku we jev girtiye weke çawa muşrikan digote Pêxember, Inna wecedna abaena ala ummeh we inna ala atharihim muqtedun. Ew dibê. Îslama ku me ji bav û kalê xwe girtibê, dibê ku pê hatibê leyzandin, heqê milet navê de ûn bavê dibê. Ema Îslama ku Xwedê di Quranê de gotiye, ya ku pêxember lê ştexiliye, ne mumkin e ku cihê we tê de nebî. Teban ev qedayê wilo hinekî tefasîl jê dibin û umûmiyat in, ez naxwazim yanî bi xeletî bêne naskirin, ala kulî hal bere weke flaşa bin yanî. Bi erebî dibê wemadat, brûsk yanî. Ev nuqatê ku min gotin, mucered bere wilo brûsk bin, win karin tişta musteqbel ser ser ava kin. Belê temaşevanê hêja me li Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî guhdar kir û em dixwazin li ser wan axiftinê ku min xwendin jî yan jî ku Şêx anîne ziman em nîqaş bikin li gel mêvanê min ku min re ye li stûdyo Doktor Cewad û wê min re bê jî ser xeta telefonê Seydayê Mela Mihemedê Xerzî, Doktor Cewad yanî ez xala ku dixwazim li ser bisekinim. Ya ku di wan axiftinê şêxî ku min xwendin û ya ku min li vê vîdyoyê jî guhdar kiriye, ez ji xalekê derdikevim, xaleke ku em bi erebî jê re dibêjin El-Emn el-Qewmî el-Kurdî. Yan jî em bêjin çi bi kurdî em bê parastina netewî kurd. Min dimnê vê xalahana ku gelekî pêwîst e, şêx daxwaza lefta me dike û gelek kes, netew, îstîfade ji îslamê kirine em kurd mehrûm mane jê. Dibê gerek îslamekî em kurdî çêbikin. Dibê eger we îslamek dît, terhekî îslamî dît, cihê we miletê kurd tê de nebê. Ez jî bi we re ev îslama ha min navê. Ev nerîna hane çi qederî pêwîstiya me îro pê heye, nexasim ku em girê din ku îro roj şoreş e li Sûriya, miletê me Kurd jî beşdarê vê şoreşa heye, mixabin gelek grûpê bi navê îslamê jî beşdarî şer bûne di Sûriyeyê de û di vê dema talî de grûpekî selefî derketiye û mixabin navê selefiyetê jî bi kar aniye û selefiyet jî mustelehekî şer'î gelkî pîroz e lê bi kar hatiye kirin. Muftîkî wana, muftî, mêjîkî van grûpê selefî ku navê wî ne Ebû Besîr Et-Tertûsî, ev navê wî ye, fetwek derxistiye. Dibê miletê Kurd miletekî kafir e û miletê Kurd em ê şerê wî bikin di Sûriyeyê de û ji xeyra êş û kulê ji misilmana nabînê. Nabeyna vê fitwa hana ku Ebû Besîr Tertûsî derxistiye û nabeyna vê axiftina ku şêx dibêjê wek ku em bixine bin xalekê de ew ez dixwazim rastî ser wê terkîz bikim, xala parastina netewî Kurd tu çi dibêjê? Gelek spas Şêx Murşid. Gelek spas bo ew gotinên hêja yê Şêx Meşûq. Bi rastî meseleyê emnê qewmî kurdî Li vê gotinê han û li tiştê ku behs kir îro, ez dibînim ku tiştê ku Şêx Meşûq gotibû rast e, weke îslamekî kurdî dirûst bikin. Eynî tişt Şêx Mihemed Saleh Gabûrî eynî tişt dibêje. Bi texmîna min e. Xwedê Teala şifa xêrê jêr bişîne înşallah. Belê wele înşallah Xwedê quwet jê re bide. Bi texmîna min e eynî ew rêbazê Şêx Meşûq û Cenabet û Doktor Mihemed Salih Gabûrî neqişbendiyet e li bîdayet e ne paşê li bîdayet e eynî rêbaz bû. Xwest ku tiştekî îslamekî kurdî dirûst bikin wek çawa şîe diyanetekî bo faris e dirûst kirin. Ew jî xwestin ku neqişbendiyete yan diyanetekî îslamî, terîqetekî kurdî dirûst bikin. Yanî bo nemûne ez tê bîra min e, ne ez tê bîra min e, heval û dost ji me re gotin ku Şêx Ehmedê Barzanî berê 90 sal got kesekî dixwaze here hecê, ew perê ku serf bike bo hec, heger cîranekî wî, feqîrekî wî heye, Ew pere bide wî, Xwedê zîyatir ew ê qebûl bike. Hecê wî zîyatir tê qebûlkirine. Ji wê rojê heya îro kesekî neçû hecê ji xelkê mentiqeyê Barzan. Mentiqeyê Barzan. Ew nahiye ne em em tiştekî dijê hecê ye. Em e tiştekî dixwaze miletê Kurd jiya bike li alemê dî. Dixwaze Kurdistanekî îslamî dirûst bike. Bê ku em tabi'ê filan kes yan filan kes Doktor Şêx îşaret kir di wê xwend nivîsa ku min xwend jî îşaret dike ênu çi cara ku miletê Kurd daxwaza heq û mafê xwe kiriye ala îslamiyetê do cihî de dirakin. Yanî ev dijminî wî na, birayî wî musulman ku zulma wî dikin. Wextê ku daxwaza dewleta xwe dike cih de musulman hawar dikin dibê ti perda îslamiyetê diqetênê. 22 dewletê ereba hene, 70 û nizam çand dewletê musulmana hene, ti muşkile nîne, perda îslamê nehatiye qetandin, lê demê ku miletê kurd daxwaza heqekî xwe dike, mafekî xwe dike, zimanê xwe dike, cih de ala îslamiyetê yan navê îslamiyetê di we cihî de tê bikaranîn. Li gorî tecruba we çi qeder evna rast e, we dîtiye yanî di tecruba we de, di praktîkê de? Seyda Şêx Murşid, Bi rastî Kurd bi nahiyê Îslam rasttir in li xeyrê xwe. Ez naxwazim nav bînim, li xeyrê xwe bibêjim. Şêx jî îşaret dike li wê min nuqteyekê di axiftinekî xwe dî de. Belê. Rasttir in û bi dilekî saf di xizmetê Îslam bûne. Ez ê hindeke nemûne li tarîx ji te re bînim, Ibn Teymiyye. Belê. Ew îmamekî ji eîmmeyî mezinê Kurd Îslam e. Tu dizanî ji hepsê Sûriyê derdikete diçû hepsê Misirê. Ji hepsê feqîre der nema derket. Dawiyê de li hepsê Şamê. Xwedê rehmê lê kir li hepsa Qel'ê wefat kir. Şehîd kir. Kuştin. Kuştin li hepsê Qel'ê. Belê. Ev e mezintirîn eîmmeyî Îslam e. Ebû Muslim el-Xurasanî dewleta Ebbasî dirûst kir. Paşê bi xeder lê kuştine. Yanî Kurd çi bikin, ne bes Kurd, miletê Emazîx, Tariq Ibn Ziyadê ku Îspanya vekir. Ew jî wilo bi serê wî kirine. Piştî ku Îspanya vekir ji wan re ye, wan bang kirine bo Şamê, hemû li Şamê ne ha. Ew xedir li hemû li wê derê. Ew jî li wê derê kuştin, çawa rehmetî Şêx Meşûq li Şamê jî şehîd kirine, ew jî Tariq Ibn Ziyad li Şamê jî şehîd kirine. Spas Doktor Cewad ez ê herim telefonek mêvanekî meydî jî me re ye Seydayê Mela Mihemedê Xerzî ji bajarê Qamişlo. Seydayê Mela Mihemed selamu aleykum. Seydayê Mela Mihemed. Seydayê Mela Mihemed. Mixabin telefon qut bû. Ez hêvîdar im hevalê mêrê jî careke dî hûn ew telefon hazir bikin ji bo xatirê ku Seyda jî beşdar bibe. Belê dikarê berdewam bike doktor. Ew meseley Kurd bi rastî bi dilekî saf xizmeta Îslamê kirin bes Mislimanan ne wek Îslam e. Yanî Îslam tiştekî, Îslam tiştekî û Mislimanan tiştekî dî. Evana Mislimanan dixwazin îstiqlalê me bikin. Em bibin nokerê wan e bi navê Îslam e. Em bibin yanî evane ku selefî û nizamçiyê derdikevin niha li Sûriyê. Evana hemû yanî berê çend roj sexteçî bûn nizanî ji ku derê hatine. Nişka ve yanî yanî xwe kirine Mislimanan û Mislimanê heqîqî wek cenabet dûrî. Mutleqa Îslam ji wa kesa dûr e belê. Barkekê min ew meseleyê meseleyê Îslam meseletekî gelek kûr e. Em baştirîn tişt e em Îslamekî Kurdî hebe em xwe biparêzin. Dewletekî Kurdî Îslamî Ez bi xwe hîç tîcahekî min tune ye. Ez mirovekî kurd im, neteweyî me, bes ez hez dikim dewletekî kurdî bibînim. Bêguman doktor yanî qest jê yanî belkî ev jî axiftina şêx tê fêm kirin. Ew dibêje êno dînê îslamê em bixwazin em nexwazin ola exlebiya miletê kurd e. Û ev ola hana mutleqa kes nikare vê ola ha ji nav civaka kurda derxê. Pêwîst e vêce ku zaneyê Kurda, roşenbîrê Kurda lev rûnin, oldarê Kurda lev rûnin û îstîfadeyê ji vê ola paqij bikin. Ez ê ser vê noqtê me bisekinin lê ez ê Seydayê Mela Mihemed dê Xerzî ji Qamişlo amade ye. Seyda selamu aleykum. Mixabin telefon qut bû. Fe pêwîst e ku zanê Kurda, roşenbîrê Kurda lev rûnin, bêjin ev ola hay herî paqij ku nav miletê me de ye. Heta niha miletê me nikarîbû îstîfadê jê bibînê. Pêwîst e ku em di fîltera wî de wek ku şêx behs dike, dibê em di fîltera wî de derbas bikin. Te anî nuqtekê jî yanî ser mesela inu em Kurd ne wek xelkê em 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 musulman in yanî îxlasek me re heye. Bo min balkêş e nuqtek. Musulman Kurd wextê ku hatine musulmantiyê bi dil û can hatine musulmantiyê. Xelkê bi musulmantiyê dewlet ava kirin. Me musulmana harist me Kurda haristiya dewleta xelkê ya bi musulmantiyê ava kir. Wextê ku komunîstiyet û şûîyet jî hate welatê me Kurda, em Kurd jî bûne şûî û em dîşe ji dil û can bi kezebekî şewitî em bûne şûî. Xelk jî bûne şûî, xelk dewletê xwe bi komunîstî ava kir Rûsya. Em Kurd li welatê Kurdistanê me pij haristiya wan dewletê dî dikir. Yanî meqsed ino em her tim saf bûn, em her tim bi îxlas diçûne meselê. Nerîna te de vê îxlasa me heta çi qederî te'del me kir? Gelek te'de kir, bes ew meseleyê ku Kurd bi îslametî dajo bi şeklekî ne rast e ya Marksî dajon bi şeklekî ne rast e, ji ber ku em Marksiyet e ne ji Marksiyetê heqîqî rastî em wergirtine ji Karl Marx e. Em Marksiyetê Kurda ji Marksiyê Ereb û Tirk û Faris em wergirtin. Yanî em karin fêm bikin ew jî teqlîd e? Teqlîd e yanî wek nokerê faris yanî marksiyê kurd nokerê marksiyê ereb û tirk û faris e. Her wiha mislimanên kurd nokerên mislimanên ereb û tirk û faris bûne. Yanî em dixwazin heger marksî bin yan misliman bin. Ji tesîra ew dewletane derkeve, ji tesîra Marksiyê Ereba û Tirk û Farise derkevin, ji tesîra Mislimanên. Ereb û Tirk û Faris e derkevin. Yanî tiştekî bo Kurd dirûst bikin. Çawa ewana dewletê Emewî û Ebbasî dirûst kirine, dewletê Sefewî Îranî, dewletê Osmanî Tirkî, em jî tiştekî bo xwe dirûst bikin. Erê doktor bes yanî eger em li dîrokê vegerin. Em ê meyze bikin ku Kurd yanî îxlasa wa ji îslamiyetê re gelek bû û xizmeta wa ji îslamiyetê re gelek bû û gihişte merhelekê Kurd ne ku teqlîda melayê Ereb dikirin. Kurd gihiştine merhelekê bûne muessis yanî meselen te anî ziman te got Îbnû Teymîye. Îbnû Teymîye îro roj yanî însanekî kurd e ne însanekî muqelidê ereba ye. Îro ereb teqlîda wî dikin. Yanî îro mesela em bêjin dewletekî weke dewleta Siûdî Erebîye fikrê xwe hemil ser fikrê Îbnû Teymîye dirust kiriye. Eger meselen em li îlmê hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam vegerin em ê mêzekin alimekî kurd wek Îbnû Selah Însanê ku li hedîsa pêxember vegerê, li mustelahê hedîsê vegerê, wê sêwî bê li ber destê Îbnû Selahê Kurdî. Meqseda min jî ino Kurd di demekê ji dema de serkêşiya îslamiyetê dikirin. Çima îro roj yan di dema dawî de Kurd nikarîbûn îstîfadê ji vî dînê pîroz bikin? Sedem çi ye? Meseleyê azadî gelek muhim e. Em e teqrîben nêzîkî 2500 sal em li jêr dest in. Bê dewlet in. Miletekî 2500 sal bê dewlet e, gelek şexsiyeta xwe heqîqî xisar dike. Yanî berê hebek tu fermo got Kurd hez dikin ku teqdîsa mezinên xwe yan qaidê xwe yan senemekî xwe yan tiştekî xwe ha. Ew ji zilmê û te'dê ye. Wexta însan ya miletekî gelek zilm û te'dê dibîne, hema digere li ser senemekî, digere li ser diktatorekî wî xilas bike ji wê zilma ku dide. Belê, belê. Ew, ew, ew meseleyê azadî, meseletekî gelek muhim e ku em 2500 sal ne hindik e. Heger miletê Kurd miletekî ne esîl bû, bawer bike wenda bûna. Bes miletê Kurd miletekî esîl e. Yanî ne wek meselen Şemalî Efrîqya li Cezayir, Ferensa îhtîlalê Cezayir kir bi 130 sal. Tu here serokê Cezayir li gel wî biaxive bi erebiyekî şikestî ye. Bi ferensî biaxive ferensiyekî temam. Çima? Ji ber ku ew bi xwe ne ereb bû, emazîx bû. Wan kirin ji ber ku Quran xwendiye, wan kirin ereb e. Yanî wek erebekî sexte ye. Ji ku ne ereb in. Ji bo 130 sal wenda bûne. Em bi hezaran sal wenda nabin ji ber ku em miletekî esîl e. Doktor madam wilo ye û madam dînê îslamê dînekî pîroz e û gerek em miletê kurd îstîfade jê bikin, hinek kes dibêjin dîse jî îro dema nû jî dîse îmkan nîne ku kurd îstîfade ji dînê îslamê bikin. Hin jî dibêjin dibê sebeb jî ew e îxtîlafa diyalektê me, îxtîlafa kultur û adetê me. Tê însanekî xibreta te baş heye di vê mesela de û têkiliya te li her çar başê Kurdistanê heye. Gelek kes dibêjin ji netîca ku em Behdînî ne, Soran in, Kurmanc in, Zazan e, kulturê me ji hev dû cuda bûne, zaravê me ji hev dû cuda bûne. Dîse jî ew îmkan nîne ku zanyarê olî ê Kurda karibin bigihîne sîxetekê îstîfadê bikin. Gelo tu vêna wê sedemê tu dibînî ku dîse wê bê sebebê ku ev dînê hay pîroz dîse bi dehên sala em fêdê jê nebibînin, ev meselen cudabûna kultura, ev cudabûna zarava? Bi Xwedê ew ew mesele zarav e û jiyabûn e, jiyabûn ne li beynî beşekî û beşekî milet e, li nav hemû miletan heye. Zarava li hemû dera heye. Bes ew meselê ku em nikaribûn îstîfade ji îslamê bikin, nikaribûn îstîfade ji marksiyetê bikin, ez rexne li herekê kurdî dikim. Doktor ez ê ême ser wêne bi îtîbar xeta me telefonê problemek pêr heye û li welat e. Seydayê Mela Mihemed selamu aleykum. Seydayê Mela Mihemed. Belê. Seydayê min me berî niha mixabin nizanim ki te li me guhdar kir ya na telefon bi te re qut dibû me meqte'ekî vîdyo me erd dikir ji temaşevana re ew meqte'ê vîdyo teziyek bû li bajarê Amûdê bû bêguman tu jî li gel Şêx Meşûq bû di wê teziya ha de. Di wir de Şêx Meşûq behsa îslama kurdî dike. Berî ku em werine ser pêwîstiya vê xala hane, yanî belkî gelek kes xelet fêm bikin, şaş fêm bikin, meqsûda Şêx Meşûq ji îslama kurdî çi ye? Em dixwazim tu wê bêne ziman. Yanî gelo em dînekî nû dirust bikin yan tiştekî dî, meqsedekî dî Şêx Meşûq heye? Kerem ke. Belê. Silam û hurmetê min ji te re û ji mêvanê te Doktor Cewad re û ji karmendê Roj TV re ê Ronayî re. Saeta we xweş be li ser van bernameyan em wek vê me. Seydayê Mela Mihemed. Mixabin ji welata problemekî me yî xetê telefona wê hebê. Telefon qut bû. Mixabin hêvîdar im hevalê Mêrêcê hûn dîsa karibin yanî têkiliya bikin em û gohat em cih de babeta xwe qut bikin em seyda îstîfadê jê bikin ji ber ku pêwîst e seydayê Mela Mihemed hem dostê şêxe hem nêzîkî wî bû fîkra wî na nas dikir û hem li wê civatê jî daniştibû yanî rûniştîbû karê ji me re bêhtir şirove bike wê xaliha ne. Belê doktor min behsa dik û ne îmkan e ku em karibin îstîfadê ji wê bikin te anî te got sedemê wê partiyê me siyasî ne yan jî. Taban ne ne hemû sedem ew partiyên siyasî gelek sedem henin xaricî daxilî bes herekê kurdî bi xwe gelek muqesir e yanî ew dinya diçû şerqe ew diçûn xerbe dinya diçû xerbe ew diçûn şerqe yanî li gor siyasetê dinya nediçûn. Yanî tiştekî dihat serê wan e wexta tu li gel yek endamekî qiyadî tu diaxivî wek wek ji te re dibêje weke weke eno Xwedê wî xuliqandiye ji bo siyasetê. Tu nikare munaqeşe bikin eslen. Kekê min ew siyas Kekê Cewad ez ê daxwaza lêborînê ji te bikim axiftina te jê xwe dikim ji ber ku Seydayê rastî me re Seydayê Seydayê Mela Mihemed kerem ke. Belê ez zanî. Seyda me pirsyar dikir ser mesela da yanî me'na yan jî fehma Şêx Me'şûq ji îslama kurdî re. Gelo qesda wî pê got îslamekî nû çêke ji kurda re yan çi rengî qesda wî pê nexasim got tu li wê civatê rûniştî bû bi Şêx re? Belê. Ma ji xwe ne yanî ku îslamekî nû hem çêkin qet'an ne ev ma'ne yê. Çawa îslam ji temamê mileta re hatiye Ji temamê şuûba re hatî wek Qur'ana pîroz dibêje, Wece'alnâkum şuûben we qebâîle lîte'ârefû inne ekremekum indallâhi etqâkum. Temamê mileta fêde ji Îslamê dît û xistin berjewendiyê xwe de û ê gi tade ji misilmana dît ne gi ji Îslamê dît Kurd bûn. Wek Doktor Cewad got, yanî gotina wî pir xweşik bû, dibê gi em firqê têxin neqeba Îslamiyetê û neqeba misilmana de. Yanî hetanî ji Pêxember aleyh selatu weselam sax bû, wexta ji misilmana rê şaş dikir, Pêxember ji wan re rê rast dikir. Piştî Pêxember çû kesî ji rê rast bike nema, ma îctîhadatê ulema a. Yanî gotin mînak em ê bînin ziman, dibêjin Muaz li pêşiya xelkê li mêj kiriye, li mêja xwe dirêj kiriye. Yek jê veqetiyayî tenê li mêj kiriye. Muaz gotî, Leqed nafeqe recul. Pêxember ew çûyî cem Pêxember aleyh selatu weselam gotî, Muaz wilo ji mir dibêje û em xwedî şixul in, xwedî kar in, li mêja xwe dirêj dikin, min jî dev jê berda li halê xwe kir. Pêxember aleyh selatu weselam bi Muaz dixeyidî gotî, Efettanun ente, efettanun ente, efettanun ente ya Muaz. Li mêjê dirêj nek, xwedî feqîr hene, ê xwedî kar hene, xwedî şixul hene, nexweş hene, li mêjê xwe dirêj nek. Yanî di Pêxember aleyh selatu weselam wê çaxê rêçik ji Muaz re rast nekirba, ew feqîrê misilman wê bihata naskirin bi munafiqtiyê. Ji ber ket bin îctîhada yekî sehabî, tevlî îhtîrama me jê sehabî re. Welakin divê ji em nerîna însan xeyrî Pêxember aleyh selatu weselam bixwînin di beşeriyeta wî de bê pêxemberî. Bê masûmiyet. Wexta ku em di vî hawî dilê binerin, em ê binerin îca di tarîxa misilmantiyê de di misilmana van qewmiyatê de wek we herdwa jî got ji xwe dê nefsa gotina dubare bikin, xwestine têxin berjewendiyê xwe de. Nexasim wexta ji alimê xerabe, alimê bêmebde tehalifê dikib hakim re. Ew hakim nerîna wî çi be, nerîna wî alimî jî dibe nerîna hakim. Ew hakimê çi miletî be, nerîna wî xizmeta wî wî hakimî dike ew alima ya. Ji ber wilo misilmantî ki hat avakirin di her hukbakî di her demikî tarîxê de hat avakirin li gor hakimê wî wextî. Ev misilmantiya ji Pêxember aleyh selatu weselam pê hat ji cem Xwedê ew misilmantî gelekî nexuyayî bû. Wexta ji em bixwazin bigên misilmantîkî rast em ê carkî dê dîsa gotina Şêx Me'şûq Xwedê jê razî be. Di nefsa wê meclisa xwe de behs dike, dibêje wexta ku ez dibêjim elmaniyet yanî ez îslamê tetbîq dikim ji ber misilmantî jî hinek ji fikrê elmaniyetê ji hurriyeta eqîdeyî bi cî tîne. Ev elmaniyeta han Şêx Maşûq nedigot ku ez ê dev ji elmaniyetê dest bi elmaniyetê bikim û dev ji îslamê biqerim. Welakin digot canibê hurriyetê tê de heye. Wexta ji misilman li vê li vî nemûna misilmantiyê vegerin, hurriyetê bidin, bê gi şûrê xwe li ser serê xelkê bilind bikin, ez dibêjim wê misilman karibin bigihên nemûnakî rast û paqij ji misilmantiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Madam madam wilo ye Seydayê Mela Mihemed, madam wilo ye û Îslama Kurdî wek got Şêx Meşûq te şirove kir jî axiftina wî ne, Çi qederî pêwîstiya me miletê Kurd ji bo xatirê parastina me yî netewî ya Kurdî heta çi qederî pêwîstiya me bi vê Îslama Kurdî heye û çi tê xwestin ji yekî weke te û û ez talibekî we me û gelek seyda û zanyarê me yî olî çi tê xwestin ji bo xatirê ku em vê Îslama Kurdî bêne wicûdê çi kar lazim e? Belê. Ez ê du nemûna bînim berî ez cewaba vê bidim. Belê. Mursî Mursî ji Ixwanilmuslimîna ye û Raşid Elxenûşî ji Ixwanilmuslimîna ye û her du jî di herekê siyasî ne dixwazin tetbîqa Îslamê ana selefîye cîhadîye li wan rabûne divê divê em şerê wan bikin şerê wan wacib e. Baş e kamê Îslamê di kû derê difêm bikin. Îca Îslam têke bi xizmeta Kurda de ji ber Kurd di wextikî di cîkî mezlûmiyetê de ne yanî Kurd di bin disa de ne bi vî awî ji ber ji Îslam hatiye ji bona bindesta ji bin destê zalima derxîne em dibînin ki Pêxember aleyh selatû weselam wexta Selmanê Farisî hatî firotin çûye di sedê dara Pêxember alî wî çandî darê zeytûnan e bena mide ji bona ku Selman azad bike. Ji ber perê wî tune bûn ku di ber de bide wî azad bike alî wî dar çandine. Îslam ji bona însanê mezlûm çi misilman dibe çi xeyrî misilman dibe yanî ne mana yan bibe yekî mesîhî ya yekî bêdîn Zulm lê tê kirin, em guh nedin bê dê, na, divê em guh bidinê dê, ji ber Îslam hilanîna zulmê ji ser însan e. Bi îqtîdar bi Kurd jî anaka dibin du sê misilmana bi mezlûm in, çi Furs bin, çi Ereb bin, çi Tirk bin. Ji ber wilo divê di Kurd zanibin, ulemayê wan nêzîkî miletê xwe bibin, divê zanibin çilo ev Îslama paqij, ev Îslama bi sîlahekî xurt e, ji bona ciwan ji bin distê Van zalima derxînin vê îslamê ji xwe li kar bînin ev jî yek ji sîlaha ye. Ev tê xwestin ji temamê oldara tê xwestin û tê xwestin ji siyasiyan jî di rê li ber oldara vekin. Tê dît wan navêjên ser wan di karê xwe bikin di ber miletê xwe de îslam ne ji îslam tê herifandin û dikeve bin mesleha kurda de na îslam vedigere heqîqeta xwe û xizmeta kurdayîtiyê dike ji ber kurdî kurd di bin destê xelkê de ne. Mafê wan bin dest û bin pê ye, misilmantî wê wan vegerînî cihê wan yê rast, ew jî miletek in wek van miletê be, hiqûqê wan wek wana ye, xwediyê erda xwe ne, xwediyê kultura xwe ne, xwediyê seqafeta xwe ne, divê ew li erdê xwe ew serbazê cihê xwe bin, erda wan ne di bin destê van miletê de de be. Wê çaxê ev miletê dixwestin biratîkî bi kurda re bikin, dîsa xem nake her yek li ser xaka xwe biratiyê bike. Xwestin yan nexwestin muşkila wan e îca ema divê ji ulemayê misilmana destê xwe bidin, guhê xwe vekin, serê xwe bilind bikin, destê xwe bidin miletê xwe û misilmantiyê di heqîqeta wê dibêjin, ji misilmantî bi heqê kurda re yê, misilmantî dixwaze vê serdestiya han ji ser serê kurda bide alî. Seyda Seydayê Mela Mihemed, eger pirsekî dawî ez te bikim, gelo îro roj tu çawa rewşa Seyda û Mela û zanyarê me yî ayînî tu dibînî? Gihiştine wê merhelê ku bi wê xeterê pê bihsin? Gihiştine wê merhelê ku dibînin ku dijminê miletî wî na Îslamê di wecihê wî de bi kar têne ji ber wê yekê hewl didin ku Îslama rast yan jî Îslama kurdî ku em bêjin taybetiya kurda tê de hebe wî karî dikin tu çawa rewşa zanyar û melayê û seydayê me dibînê? Xwedê di aliyê me de li van dera ez bi xwe ji ber wa fedî dikim. Ez nizanim ne elwa rast ne hatine ne tune ne. Ez nabînim di karekî wilo bi neşat û bi hereke dibe di di ulema jî bikin. Belkî em dinerin di dîndarê me dîsa wek Doktor Cewad anî ziman ku Îslama erebî gihayî me, Îslama tirkî gihayî me. Wek çilo şûîtiya erebî û şûîtiya tirkî. Û şahîtiya Rûsî de hebû me ne ji mesder bû yanî bi maa fariq teşbîh ji qewla zimanê erebî de îslama erebî dihayî me ji ber wilo em dibînin gelek zanê me xerîcê kulliyatê şerîa ne lakin dûrî hereka xwenî siyasî ne ji ber fêm kirine îslamiyet di riya erûbetê di fêm kirine. Bi vî awî tu here nav tirkan jî tê binere ku îslamiyet bi riya tirkîtiyê fêm kirine. Mixabin ez nabînim kesî, nizanim ne gunehê min e el wa rastayê, nizanim ne gunehê wa yê çi ne ne. Ti herekakî wilo di me rojê razî be ku ulema bigihin hevdu û karekî bi serbilindayî bikin, xizmeta miletê xwe bikin, ez lê rast nehatime. Spas Seyda Seydayê Mela Mihemed gelek spas bo beşdarbûna te û têkiliya te me re di vê bernamaha de û me fêde ji te dît ji vê axiftina te mixabin me nikarîbû destpêka bernameyê de jî em fêdê ji te bibînin netîca wan xetên nexweş û ne baş ji aliyê welat ve. Doktor Cewad di wextê me gelkî dimîne û babetekî gelkî girîng jî heye dixwazim ser bisekinim. Yek ji wan xalê ku Şêx Meşûq têne ziman û pêwîst dibîne yanî ji bo xatirê ku karibe îslama kurdî pêş keve ji bo xatirê ku miletê kurd pêş keve behsa yekîtiyê dike. Û her kes jî behsa yekîtiyê dike. Tu behsa zarokekî biçûk bigere, yekî xitiyar bê, jin bê, kur bê, siyasî bê, ne siyasî bê, tu kê dibînî behsa yekîtiyê dikî. Yekîtî bûye axiftina herî hesan di destê xelkê de. Lê di praktîkê de, di emelî de, di waqeyê emelî de tiştek jêr nayê kirin. Em ê çawa yekîtiyê Ez ê werim li ser yekîtî, bes berê wê ez ji te re bêjim li ser meseleyê îslamekî kurdî. Heger tu here li ser Tewrat û Încîl û Quran bixwîne, tu dibîne Her sê dibêjin ku Kurdistana mintiqetekî muqeddes e. Rast. Yanî wexta ew Nûh aleyhîsselam, Seyyidina Nûh aleyhîsselam got bi Xwedê re enzilnî menzelen. Ve qul Rabbî enzilnî munzelen mubaraken ve ente xeyrul munzelîn û Xwedê Teala ser çiyayê Cûdî. Cûdî mena wî Kurdistan mubarek e. Bêguman. Încîl eynî tişt e. Tewrat dibêje eslê însan li nav du avê Declê û Furatê yanî Kurdistan e. Eslê însan li wê dirûst bû. Yanî çima em nekin Kabeyê dinyayê? Kurdistan yanî were tefsîra Quran û Încîl û Tewrat Kabeyê dinyayê ew e ne bes Kabeyê Mislimanan e. Hemû dinyayê. Ew e yek e. A di duwê çima em Meseleyê yekîtî. Ê em ê çawa bikine Ka'ba dinyayê û em bi xwe ne yek in? Ha ha. Em ê werin ser yekîtî. Hêvîdar im kurtî Doktor Cewad wextê me gelkî bi ecele derbas dibe. Walla ew mewdûekê gelek dûr û dirêj e. Belê. Ala kullin. Meseleyê yekîtî Seyda. Ew çinavûyî feylesûfê Kurda Yanî siyasiyê Kurd û ê ku xwe îtîbar dike feylesûfê Kurd kesekî nikare munaqeşeyê wan bike. Sabit in yanî fikrê wan e sabit e û weke eno weke Quran ji te re dibêjin. Û heya niha heya niha hemû ji ewwelê wan heya axirê wan e elêfbayê siyasetê nizanin. Ji ber ku ez gelek caran li gel serokê dewleta rûniştim. Weke Tony Blair serokê hikûmeta Brîtanya û xeyrê wî ye. Ji me re dibêje em mihtar in li gel Kurdan. Em ji wan ji wan re dibêjin kî serokê we ye, deh serokê wan heye. Em ji wan re dibêjin yanî jimarê we çend e? Deh jimare peyda dibe. Hindeke dibêje 20 milyon, hindeke dibêje 50 milyon. Yanî hûn nizanin jimarê xwe çend e. Doktor Doktor Cewad berî ku em bikevine vê xelekê de te ji min re nizanim pêkenogek got yan jî nizanim ew rastî bû. Te behsa Cemal Ebdinasir û Şikrî Quwetlî kir. Belê. Te got wextê ku Yekîtiya Sûrî û Misrê çêkirin Şikrî Quwetlî jê re got ku miletê Sûrî du qism in. Nîvê wêna jê serok in û nîvê wê jî wek pêxemberan xwe mêze dikin. Ev na belkî bi serê 100% jî li ser me Kurda tetbîq dibe. Di zerfê deqekê de ev yekîtiya ku her kes daxwaz dike em ê çawa êne wicûdê? Heger Di zerfekî wek îro de şoreş li dar e, miletê me pêwîstiya wî yekîtiyê de heye. Heger serokê me yek nebe, alay me yek nebe, Jimareyê me em îtîfaqekî bikin ne şert e bêjin 100 milyon e ne şert e bêjin îtîfaqekî me hebe. Coğrafya Kurdistan hindeke mezin dikin, hindeke biçûk dikin. Ê werin elêfbayê siyasetê fêr bibin, paşê îtîfaqê me çêdibe, paşê yekîtî. Yanî diçin serokê herêmê Kurdistan dawetê wan dikin li ser kebabê dibêjin baş e baş e baş e bes li ser çi baş e kesekî nizane. Gerek îtîfaq bikin. Yek serok e, yek ala, yek neşîd. Hindeke Iraqî îtîraf dikin, hindeke dibêjin na. Yanî manayê na ez te fêm dikim hê daxwazê me ne yek in. Madam daxwazê me hê ne yek in yekîtiya me jî zehmet e. Gelek zehmet e. Mana tu di vir de daxwazekî gelekî girîng heye ku partiyê me yê siyasî, tevgera me yê siyasî, kesên ku xwe siyasî îtîbar dikin divê lev dû guhdar bikin. Divê karibin guftûgo bikin, danûstandinê bikin, bigihîne sîxetekî muşterek ji bo heta ku em yekîtiyê bikin. Tu mutefeqî di wê de? Ev dengê te ye, ev dengê me ye û ez dikim wê dengê gelek miletê me bê ji vê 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 yekîtiya here. Spas dikim Doktor Cewad bo vê beşdarbûna te û em ê sozê jî ji te bistên, mê te biteebên, heftiya werê jî tê li gel me bê înşeallah. Bi xelekekî me yî taybet heye ser Şêx Meşûq tê me re bê înşeallah. Spas dikim Doktor. Temaşevanê hêja piştî vê navberkê mê telefonê we bigirin bo xatirê karibin bersivê we bidim. Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevdî bûna şegirt û mirî Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevdî bûna şegirt û mirî Em tevdî bûna şegirt û mirî. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd, Qazî Muhemed, Berzanê Egîd. Te nû kir şopa kalê Şêx Seîd. Qazî Muhemed Berzanê Egîd Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tevdî bûna şegirt û mirî Em tevdî bûna şegirt û mirî. Li xwînê sarker destin koledar Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd. Rêçek nû te da pêşiya milet Li başûr te got pîroz be dewlet Rêçek nû te da pêşiya milet Li başûr te got pîroz be dewlet Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd. Qamişlo rebe kurê te vat Giyanê şirîn kiriye xelet Qamişlo rebe kurê te vat Giyanê şirîn kiriye xelet Ey şehîd şehîd ey rêber şehîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd Em tev dê bûna şagirt û mirîd. Belê temaşevanê hêja, win bi xêr û selamet û hatine beşê diduwa ku ez hewl didim telefonê we bigirim, pirsê we, pêşniyarê we, em ê hewl bidin li gorî îmkanê xwe bersiva we bidin. Ez li we dirêj nakim birayê Dilbirîn ji Zaxo fermo. Kekê Dilbirîn? Kekê Dilbirîn? Roken ji Brîtanya fermo. Alo selamu aleykum şêx. Aleykum selam û rehmetullah. Çawa yî hûn baş in? Sipas dikim Xwedê ji te razî be înşallah. Şêxê min pirsekî min heye. Kerem ke xwam. Ez bi xwe ji Rojava me, ji Qamişlo me, ama jiyana min Brîtanya Belê. li dû de. Ê tu zanî Rojavayî me bi çi rengî ne meşkile yanî ketine nav şerekî de ne, ji birçîbûn in. Derman nîne, xwarin nîne, nan tune ye. Ê niha min ez bi rastî jî welatê xwe pir girêdayî me. Ka jinekî kurd ez dixwazim tiştekî xizmetekî vî welatî bikim, vî gelî bikim. Rast e wellahî Ronahî TV dinerim û bernamecê te jî tewam ye ez te mutabaat dikim ez gelekî cihê serfirazî şêxekî weke te Tiştekî pir baş e ji me re. Ama xewa min neyê. Yanî wextê ez exbara dinerim, miletê me bi vî rengî bi şev û roa difikirim xewa min neyê. Rabû min got ez ê projekî bikim ke jinekî kurd. Rabû min got ez ê memelekî ardî vekim ji bo xatirî vî gelî çend firnê ku girtîne li welêt ne nan e ne ard e. Hevalê me şehîd dikim ji bo xatirê. Ardekî, nanekî, zarokekî kal pîr bixwin şehîd dikevin. Rabû ez der ez çûm li Brîtanya tu zanî tu perên li Ewropa em dişixulin der em nika vê kemiyê mezin bibin em ji banga tênin em qerda tênin weke divê lawn tênin fayîz wana tu zanî belkî jiyana tenkî li Ewropa tiştî wilo tu zanî. Rabûm şixulê pere derxist ji bangê ez çûme Tirkî min fabrîqekî daxiste Kurdistanê Rojava li Efrînê. Di ard derdixîne û niha ketiye pratîkê de û miletê min jê dixwe û ji welayî dua jî dike û xwe û ard jê ew derkevin 50 teqrîben 60 firne jî jê xwedî dibin der dibin. Ê niha ez pirsa min ev pere ku min derxist bi fayî ji bo xatirê vî gelî birçî ne ez jî meraqa dikim ez xew nakim birçî ne min got ji ardeke naneke tiştê muhim e tiştê muhim e tiştê cila modêla te min nebird xwarin e nan e zarok e ard e. Ê ev para min bengê de xist û didim faîzê wê helal e heram e şêxê min. Ser çava xwişka mî hêja ez ê bersiva te bidim inşallah xwişka Xudra ji Mardînê jî fermo. Merheba şêxê min. Ser çavê min xwişka min Xwedê ji te razî be inşallah. Qurbana çavê te bim wez qurbana rihê we Estağfirullah Xwedê ji te razî be emir dirêj be inşallah. Qurbana mekanê we bim. Tu sax be Xwedê ji te razî be emir dirêj be inşallah. Ez ê pirs geşter bêjim. Tê ji mir tê dua bike bi duayê Xwedê û duayê we. Lawê min di hepsê de ye. Belê. Şêxê min. Belê. Lawkê min di hepsê de ye û şeş sal danênê û wê kaxeta wî here Enqera. Ez ê viya dua ji te dikim belkî temîz vegerre bi qeweta Xwedê û caxê we. Hêvîdar in hêvîdar in ji Xwedayê mezin xwişka û xaleta Xidra ku Xwedê Teala yanî sebrê bidê te înşeallah û zûtirîn wext ku kurê te azad bibê vegerê li nav destê te û tu çavê xwe ronî bikê bi dîtina wîna înşeallah û ji destê wan zalima jî kurê te xilas bibê înşeallah û hemi zarokê me yê Kurda ku di bin destê van rejîmê zalimî ku te'dê li miletê me dikin Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku alîkar bê bi we re û sebrê bidê te xwişka min înşallah. Nasir Nazê ji Hewlêrê fermo. Nazo ji Hewlêrê fermo. Belê. Xwişka Rûken yanî rastî projekî gelekî pîroz te kiriye û karekî gelekî yanî cihê serbilindayiyê ye. Hêvîdar im yanî ku ev projeyê ku te kiriye ku ev ji me re bibe wek mînak her yekî ji me ku li van welatê Ewropa ye yanî em vê tiştê bidine ber çav mutleqa miletê me di wez'ekî de ye pêwîstiyê alîkariyê ye yanî me'melekî yan aşekî ji bo xatirê ard yanî te vekiriye yanî ew karekî gelekî pîroz e. Azan dikim, azan dikim wextê ku ez dibêjim kalekî gelekî pîroz e, mana wê na ez te dibêjim helal e jî û ji xwe li gorî nerîna Şêx Meşûqê Xeznewî qerza ji banqa helal e û min berî niha jî bernamekî taybet li ser meselê qerza ji banqa min çêkiriye. Li gorî nerîna me em dibînin ku ev qerzê hana helal in. Mala te ava, Xwedê Teala vê xêra hay mezin ji te re bixê mîzanê hesanatê te. Û em hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ez û her biraderekî ku li me guhdar dike, em te bikine wek mînak û ev karê hay pîroz ku te kiriye, em bikine wek mînak û ku em hewl bidin li her bajarek û li her gundekî me ji Rojavayê Kurdistanê em vê xizmeta hay mezin bikin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku vî karê hay mezin ji te qebûl bike înşeallah. Kekê Mihemed Seyfedîn fermo. Alo. Belê kekêm fermo. Ez Hîdayet Şêxê me, Selamu aleykum. Aleykum selam we rahmetullahi we berekatuh. Kerem ke bira. Silav û hurmetê min ji temamî gelê Kurd re, ji temamî Îslama Îslama Kurdistanê re û ji te re jî. Ser çavê min Xwedê ji te razî be înşallah. Kerem ke. Şêxê min gava dêm bername te guhdarî kir. Belê. Yanî ez ez vêm kî gelê Kurd çawa ku îtîfaq û biratiya me nabe yek, ez şexsen xortekî Kurd ez pir heya dikim. Yanî ji me re pir tiştekî eyb e şêxê min. Lê belê tu bala xwe didî yekê, dengê min tê te şêxê min? Belê kerem ke, te guhdar dikim kekê Mihemed. Hîdayet, Hîdayet şêxê min. Hîdayet. Belê, belê kekê Hîdayet, fermo. Şêxê min tu bala xwe diyê ke di Orta Doxoyê de. Belê. Di vê cografyayê de ji ereb û ji ecem û ji tirka. Belê. Çar perçe heye, gelo çima îtîfaq û biratiya me nabe yek? Çima fikr û ramanên me nabe yek? Dibe ku fikr û ramanên me me de înkî zeîfî hebe, qelsî hebe, em bi serê hev nexin. Lê belê gere em di vê cografyayê de îtîfaq û biratiya me bibe yekî, em bi fikr û ramanê xwe yanî li qarşî di orta doxoyê de yanî cîkî pir asê ye, cîkî pir teng e, cîkî pir zehmet e, barî wî pir giran e. Wexta îtîfaqa gelê Kurd nebe yek, em mutabaqata gelê Kurd nekin yek, tu carî em ê ne bi ser kevin û serkeftina me jî zor e. Belê. Îro, îro di bihara, dibên ku bihara erebî ye, bihara ereba de, îro bihar bihara gelê Kurd e. Eger di vî sedsalî de gelê Kurd îtîfaqa xwe neke yek, biratiya xwe neke yek, bira bi tûnî gelê Kurd ji ji heft salî hefte heftê salî bizanibin ku em ê bi ser nekevin. Yanî ez îro em bêjin kî ez ez ê tişkî pir kêm bîn zemanê we jî pir negirim. Em bêjin îro mala Berza malekî qedîm e, malekî muezem e, malekî pir mezin e. Yanî îro çawa radibin îro di vê bêkêsiyê de, di vê tengiyê de qapiya li gelê birayê me yê Sûrî birayê me yê Kurdê Rojava digirin. Ez şexsen heya dikim. Pir eyb e tiştî. Tamam keke keke Hidayet ez rica dikim em nekevne wê yanî em daxwaza madam daxwaza yekîtiyê dikin divê axiftinê me jî piştgirtiya yekîtiyê bikin. Keke Hidayet spas dikim bo axiftina te. Yekîtî mutleqa daxwaza her yekî ji me ye. Lê wek ku Doktor Cewad jî niha di babetê de anî ziman mixabin netîca ku axiftinê me ne yek in, nerînê me ne yek in. Hizrên me ne yek in, ev na bûwe sedem ku ku em ji hevdû dûr bikevin, em yekîtiya me li ber çavê me dûr bikeve, ew na dihêlê ku em bikevine tariyekê de, bikevine reşayiyekê de ku em heta ji vê şoreşa ha de yan jî ev bihara kurdî jî gote nav lê kir, em ji vê bihara ha jî em bêhêvî bibin netîca ku em dibînin ev neyekîtî nîne. Ji ber wê yekê pêwîst e ku her yek ji me Ji aliyê xwe ve em guh bidinê de em piştgirtiya vê vê yekîtiya ha bikin û bere axiftinê me jî hemid îtîcahê piştgirtina vê yekîtiya ha de bê yanî hêvîdar in ji Xwedayê mezin jî yanî ku rehmê û û şefeqetê bixê dilê van sekretêr û û û em bêjin rêberê miletê Kurd de Ku şefeqeta wa li ser vî feqîr, vî miletê hay feqîr û hejar çêbibê, karibin destê xwe bixine destê hev de, di himberê dijminê xwe de bisekinin. Nazê ji Hewlêrê, fermo. Ê, ez dixwazim Şêx re biştexlim. Kerem ke xwişka min ez te guhdar dikim. Merhaba ser. Ser çavêm xwişka Nazê. Ez lawê min şehîd ketim Şamê ez dixwazim sual bikim yani ez wî bi xew nabînim. Çawa xwişka min min fehm nekir? Li Şamê şehîd ket lawê min. Erê. Û ez dixwazim ez bêm çir ez wî bi xew nabînim yani ez heft mehê wî şehîd ketiye. Û min çekê reş li xwe kirî ser wî dibê guneyî rast î wille derew yanî xalî. Belê belê xwişka min hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku sebrê bidê te. Mutleqa ew jî yek ji esbabê gerek bibe esbabê yekîtiya me. Ji ber ku axiftinê me, sloganê me yanî bê reh in. Demê ku xwînekî pîroz weke xwîna şehîd Yanî tê rijandin hinganê rih bi van sloganê me dikeve gerek ew jî bibe sebeb û sedemê de piştgirtiya me jevdûr e. Xwedê Teala sebrê bidê te, Xwedê Teala bihnekî fire jî bidê te, Xwedê Teala rehma xwe li kurê te bike, li şehîdê me hemiya ye, şehîdê miletê xwe ye. Dibê ku gelek cara di axiftinê me de em heqê hinek şehîda dixwin yanî em wan nayêne li ser zimanê xwe lê mutleqa ewna Mînak in ji miletê xwe re. Ji ber wê yekê ez hêvîdar im ji te ku tu wek ku dînê me îslamiyetê de ew hizna hay zêde gerek nemê. Ji ber ku kurê te madem şehîd e, kurê te sax e, kurê te li cem Xwedayê xwe li biheşta hay pîroz û rengîn e, kurê te li ber destê Xwedê Teala kêfxweşiyê dike û xwe gelkî mejûl neke bi mesela xewnê jî. Xewn înşeallah Xwedê Teala wî miradê te bi cî bibênê ku tu wî di xew de bibînê lê ew heta ku tu wî di xew de jî nebînê jî bere li cem te cihê behweriyê bê ku însanê şehîd sax e û şehadet jî ne bi destê her kesî dikeve. Hilbijartineke, îxtiyareke Xwedê Teala ji însana îxtiyar dike. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Weyettexize minkum Şuheda. Kî mireye we got? Kekê Baran Hiso ji Qeterê fermo. Dem baş şêxê min. Dem baş birayê hêja kerem ke. Şêxê min destpêkê we behsa yekîtiyê kir. Rola şêx û melayên me wê di vê yekîtiyê de Belê. Wê çawa be gerek rola xwe bilîzin, karibin rola xwe bilîzin an na wê karibin vê yekîtiyê pêk bînin. Wextê got tu derbasî Rojava dibe beriya demekê ez derbasî Rojava bûm. Wextê ku tu derbas dibê tu her tiştî li ber çav dibînî. Meselê xerakirinê hin kes dixwazin evê yekîtiya ku em behs dikin hinekî gelê Kurd dûrî hevdû bixin û gelek tiştê wisa bi vî rengî. Lê ew rola şêx û melayên me yê ku vê rolê bilîzê Me me nedî yanî. Em Mixabin bihêvî ne Seyda ku Seyda Seydayê Mela Mihemedê Xerzî jî ew anî ziman yanî got ez liqayî wê wê xizmetê nebûme ji aliyê wan kesê mela û şêx û zanyarê me anî. Mixabin. A yanî em. Belê kekê Bar. E, yanî em bihêvî ne ger şêx û melayê me karibin rola xwe bilî. Belê spas kekê Bara Qisûrê efû ke. Rastî ew pêwîst e ku ew em li ser wê jî bisekinin. Hêvîdar in ku şêx û melayê me û zanyarê me yê ayînî û oldarê me li ser vê xeleka hana baş bisekinin. Ji ji ber ku yanî mesela yekîtiyê tiştekî gelekî pêwîst e ji bo mesela parastina me yî qewmî ya netewî û şêx û melayê me mutleqa ji ber ku gotina wana Mesmû'a xelk lê guhdar dike qîmetekî wa heye, barekî giran dikeve pişta wa de li ser vê mesela yekîtiyê hêvîdar in ku li dengê te û li dengê me hemikî guhdar bikin înşeallah. Kekê Del Kekê Delîl ji Hewlêrê fermo. Êvar baş şêx. Êvar baş şêrê. Şêx ez dixwazim du xeleka bêjim. Kerem ke. Xeleka yekem ji ser Îslama Kurdî. Belê. Ewa ku şêx şêxê dixwest ku Diyar bike di Şêx Mexlûf dixwest ku diyar bike ew îslama ewa zelal ewa pak dixwest dilê kurda di ava bike li dijî ew îslama ku şêx û mela îslama reş ev hemû dinya li ber çavê me reş dike dixwest ku wê ava bike ew îslama digo Xwedê giravî pêxember eleyhî selatû weselam digotiye çi kesê ji miletê ereb hez neke ji min jî hez nake dixwest ku vê bêje dixwest ku ev Ev yekîtiya miletê Kurd ava bike. Ev hezkirinê têxin dilê wa de. Xeleka duwem a ser yekîtiya gelê Kurd. Bi rastî ez dixwazim ji miletê me bibin yek. Her yekê berjewendiyê berjewendî ê xwe ê hizbî bide alî û bira miletê me bibe yek. Ba fikr û ramanê reş bidin alî. Ji ber ku Nevin yek bi rastî ji ber lehiya dijminê xwe herin. Ankê ez li Hewlêrê min bi rastî wek ku hûn jî zanin kampanya ji bo azadiya Serok Apo heye. Her kes dengê xwe dide, her kes navê xwe dide ji bo azadiya wî. Yanî ti ferq li vir nîne, her kes dide. Ez bi hêvî miletê me bibe yek, ev fikr û ramanê reş bidin alî, bira gencê me, xortê me destê xwe têxin di hev de. Bo azadiya Kurdistanê. Spas Spas dikim kekê Delîl mutleqa ew axiftinê te pîroz in em piştgirtiya wê dikin û ew kampanya ku birêz Ocalan azad bibe jî em piştgirtiya wê dikin û em ser îmze dikin û hêvîdar in ku her yekî me Kurd yanî piştgirtiya vî karê ha bike yanî di di wecihê wan hêz û hikûmatê ku dijminatiya miletê Kurd dikin. Ez hêvîdar im telefona talîbê kekê Se'dî ji Lîbyayê fermo. Elo merheba şêxê min. Ser çavê min. Çawa şêx? Spas dikim memnûn. Ehl çawa ne baş in înşallah Ciya Murad çawa ye? Xwedê ji te razî be înşallah spas dikim xweha min kerem ke. Sed rehme li gora şêxê şehîda şêx Mehşûqê Xiznewîn. Û miriyê we bêjî. Em xwe dikin qurbana axa tirba wî. Ti sax be Xwedê ji te razî be emir dirêj bê. Ser serê me ser çavê me. Tu çawa yî şêx? Ehlê te ew çawa ne? Baş in spas dikim xwişka min. Wekî din exbar çi ne? Baş Wellay înşallah. elhamdulillah Ciya Murad. saxê xwişka min em wextê me hindik maye eger pirsekî te hebe Ez gelek pêşniyarekî te silava hebe. diya te dikim. Ez gelek silava diya te dikim. Osê me destê wê, osê me çavê Elî û tu gelek silavên bigihînê diya xwe. Ser çavê me Kule kule ji ez min re got ez karibim pê re deyên bikim bes reqem tune ye. Tu sax be ez hêvîdar im ku hevalê me rê jiyê telefona te bigirin Demek em hevdu nas dikin, malbatiyê hêvîdar im hevaliyê me rê jî telefona te bigirin. Em mirîdê mala Xiznewî ne. Ez ê piştî tele piştî bernameyê bi te re biaxivim. Hêvîdar im ku hevaliyê me rê jî telefona te bigirin. Spas xwişka min. Di Xwedê bi te re bî. Yanî ya herî giring ku. Şêx û melayê me bi erkê xwe û wacibê xwe rabin. Ez ê gotinekî Şêx Meşûq jî bi kortayî ên me ziman. Şêx Meşûqê Xeznewî behsa rola qirêj demê go şêx û melayê me yê kurd lîstine. Dibêjin nimûna wî şêx û melayê go rola qirêj lîstiye dibe mîna melakî li gundekî. Demekê ji dema hinek mêhvan hatine wî gundê hana, wextê biharî bû, pezê xwe anîne. Wextê ku bû wextê çandiniyê, gundiya ji wan re got, Derkevin ji erdê me, em erdê xwe biçênin. Gotine erd erdê me ye û em dernakevin. Gotine aman zeman, şûrê xwe kişandine, tifingê xwe kişandine, seyda û melayê gund hatiye ketiye pîşiya wa de, ji wan re gotiye gundîno bisekinin hûn zanin ev kesê ha kî ne? Gotiye seyda ev kesê ha kî ne? Gotiye law ev erebên zarokê pêxemberên, zarokê eshabê pêxemberin, çawa dilê we qayîm dikê ku hûn berdine van kesê hana ji gundê xwe. Gotiye em razî bûne me hinek gundê xwe daye wana. Piştî qederkî dî, dîse mêhvanna dî hatine, dîse li bênderê gundê me rûniştine, dîse wextê ku bûwe wextê çandiniyê, me gotiye we oxra we ya xêrê bê erdê me vala kin, dîse gotiye em dernakevin erd erdê me ye, dîse me gotiye gundiya hawar, eman, zeman, şeref, namûs, Dîsa seydayê me yê mêjî gemar hatiye pêşiya me gotiye gundîno çawa hûn berdine van kesa me got seyda ev kî ne got evna zarowê şîet û ehlil beyt in faris bûn gotiye ev zarokê şîeta ehlil beyt in û ev zarokê Hesen û Huseyn in û hevalê Hesen û Huseyn in. Got me got bere parçekî gundî dî bere ji şîeta ehlil beyt re bê. Piştî qederekî dî dîsa mêhvan ne me hatin dîsa me bi wê îxlasa xwe me got mêhvan mêhvanê Xwedê ne. Me, me got mêhvan mêhvanê Xwedê ne, me ew qebûl kirin, piştî wextê çandiniyê me berdawa ne, dîse nerabûn, got erd erdê me ye, tirk bûn. Dîse seydayê me Mîjî Gemar kete pîşiya me de û gote me got law çawa hûn ê berdine van kese, ev zarokê Selatînê Osmanliya ne, ev bavê wana û kalê wana 500 400 salî xizmeta misilmana kiriye, bav û kalê vana sicada xwe danî li ser behrê li ser limêj dikir, digot me gundiya li xwe meyze kir, Ku em bidine dû vî seydayê mêjî gemar, gundê me wê heme çê. Ku em vî seydayê hana, em mecbûr kirin ku em jê re bêjin seyda, oxira te ya xêrê bê, tu û îslama te û zarokê pêxemberê te û zarokê şîeta ehlêlbeytê te û zarokê selatînê te yê Osmanlî ye, win tev ji me re nelazim in. Şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî vê tênê ziman wek nimûne demê ku şêx û mela rolekî qirêj di heqê miletê Kurd de dikin. Wextê min nemaye xwişka Safiye kerem ke ez hêvîdar im bi ecele wextê min nemaye xwişka Safiye kerem ke. Ey merheba ser şêx. Merheba ser şêx. Ser çavê min Xwedê ji te razî be xwişka min kerem ke. Kêfa min tê Xwedê di ser televîzyonê derkeve gelekî kêfa min tê. Ez gerçî kêfa min tê ez dema wawa Mehmet ziyada wan nas dikir kêfa min ji wan re dihat gelekî bes niha za çûne ku derê. Xwedê ji te Xwedê ji te razî be xwişka min wela ew jî yanî mecbûr bûne li derketine ji welat wa jî yanî rewşa wan e hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ew hemî miletê me bibine parastin înşeallah. Xwişka Safiye tişkî te êdî got pirseke te êdî nemê. Sipas dikim xwişka min hêvîdar im ku Xwedayê mezin alîkariya me û miletê me hemikî bike parastina me hemikî bike hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku yekîtîkê û tifaqekê bixê nav miletê me de ku em bêne xilaskirin ji wan planê ku dijmin hewl didê ku bixê pîşiya miletê Kurd bi vî qederî ez gihiştime dawiya bernama xwe heta heftîkî dî bimêne di xêr û xweşiyê de.